Êvar baş bînerên hêja û TV bînerên nan sat bînerên yan xoşhalîn cara wên geştine fêk û dû ji pêşkêşkirina bernamê hevara badîna. Bîneran wek wê nizanin ku êvara badînan li rojanên tête pêşkêşkirin. Em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekî li vê rê giftûgo tête kirin. Ew giftûgoya ya dayê bê projê ve yan jî ya girêdayê bê bi zanîn û zanyariyên mêvanê me jê. Bo bi der xizmetkirina heweyên zor be rêz ev rû kem rabûyîne mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Sabrî Silêvanî çavdêrê siyasî. Babetê me ev rû kem yê xwedî dê girêdayê bîtin rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê ve. Berî çend roj ez bawerê me Mesûd Barzanî peyamek pêşkêş kir ku behsê hindê dikir ku amade me di postê xwe Berdem, heger kesekê dî ji layê layenên siyasî ve bête berbijêrkirin bo vî postî, em dê bi hindê keyn ka ev peyame çi tê de bû, rewşa siyasî ma Kurdistan piştî vê peyamê dê çi lê hêtin, layenên siyasî çawa li dor vê peyamê kom bû, heman dem de em dê bi hindê keyn çareserî kî re re, çareserî ew e Perlemanê Kurdistanê bi zivrî de ve û kesekê bidanît wekû serok, yan jî çareserî di hindê de Perlemanê Kurdistanê neroynît, layenên siyasî serokê Herêma Kurdistanê bidanin. Ev pisyar ew çendîn pisyarên diyên wekî va nê digel mamostayê berêsê ne giftûgû kirin hînîn hêja jî şêm rêya wan jimara ewên ser şaşa medya hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe bî digehîte mamostayê. Mamosta tu gele bi xêr hatî ser ser re ser çava ev rû bo êvara badîna. Gelek spas te Zor zor spas. Mamosta Mesûd Bar ku ez bawerê me pitir ji salekê ye kêşe li ser postê wî dirust bûye ku ma serokê herêmê ya nema û mawê wî yasayî bi ser ve çûye û heta dawiyê. Di berî du roja de di beyannameyê de hosta diyar diketin Ku amade ye dest li vî postî berdet, heker layenên siyasî kesekî dî bînin bo vî cihî. Ev peyame di vî demî de çi radigihînîtin? Belê gelek spas ez sila xwe arasteyê bîn te dikim û destxweşî dikim bo bernameyê. Zor spas. Nê ev qonaxa em tê re derbas dibin diyar e encam e. Encama wan siyaset û reftar ku berî niha hatîn kirin li Herêma Kurdistanê. Bo nimûne wextî me li salên destpêka hikûmraniya Kurdî me hindek pirsgirêk destnîşan kirin bi cidî nehatin wergirtin. Îro bîne xeletiyê stratejîk. Îro tu neşê wan ser bikî li destpêkê te îhtîmam pê neda. Ji ber hindê jî heger em berî vê namê hindek cidî bêjin bo nimûne peyama Serokê Herêmê Awal Behşîqe kirî. Yanî hemî silsîleyeke girêdayî ye. Bije çi efkar bin çi reftar bin. Kurd jî berê tên naskirin bi çekî bi tundiyê û qewetê û esabiyetê wekî dibêjin. Hemî rojhilatnasê navdar tefeqên ku miletê Kurd miletekî çekî zêde esabî ye. Bila ev esabiya hanê me di barekî de bikare di barê xweparastinê de. Bes cara me ew esabiyatiye armanc nekire bo dana layenê serdest meselen. Yan layen xwe bi xwe yî. Na vêca ahal vêrê berî ez behsa yê bikim. Kurda rê we dêra xwe ya kom kirî daye li ser destê xwe nedaye û ew dastan û mêrxwasiya ku Kurd têne kirin ne ji bo standina mafa ye tenê ji bo berevanî kirinê ye. Delîl jî Kobanê. Me Kobanê meselen bes xwe parast. Yanî di vê rê de şer'iyet me hey em wek miletê hêzê kar bînin de xwe parêzin. Eger hato me em hêzê bi kar bînin di barek dî de divê nelxbin. Li ser destê xwe bidin. Tiştê ez bala xwe dimê di aqilê kurdî de bi giştî di bizavên rizgarîxwaza kurdî de lê hêza xwe parastin hêz bo ê kurdî jî bi kar tînin. Vice hêz çi li eskerî bi çi jî di peyamê de bi. Saxle ev xala cihê te ya di wê behs lê dikin. Na na eve eve girêdayî aqilgeriyê yanî diyar hindek pirsgirêkê te aqilê kurdî de. Meselen ez ê nekidim navê te. Çênabit em Kurd bi xebeke ne helîm û xweş û aştiyane li gel serdestên xwe baxivin, di eynî demî de em li gel ê ku di tundrew bin. Çênabit em sulhê li gel serdesta bikin û em bêtifaqî li gel ê ku di bikin. Yanî em bikin em ê dibêjin milkekê me mişkîlêt eqlê teyn an me mişkîlêt zêhnê teyn. Ji ber hindê jî ne bes ev herdu peyamê dimayekê hem to yekê heta nû. Dirbalê ku didin lanê kurdî hemî. Baş e Einstein dibêjit heger tu Eynî alavan encamek nî wazî mana tu mirovî ne têgihiştî. Heke tu encamê nî divên alavê xwe bigore. Ez ê şwazehtir kim. Yeketî Nîştim Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan du çemkên serekî ne li Kurdistanê. Xwedan pêgeh û hejmon in. Her du xwedan cemawer in, xwedan hêz in. Gelek kirin. Bo her duka îsbat bî ku ne ej bin çit ne ev ej bin çit. Îzen da em yek dî biceribînin. Wesîlekê Goran û Partî Demokratî Kurdistan. Partî Demokratî Kurdistan xwedan cemare, xwedan tarîxeke siyasî û rizgarîxwaz e. Goran xwedan cemawar e, hizbeke medenî ye. Îzin ji bilî îlxakirina êkû, ji bilî tunekirina êkû du, dişên hêza xwe di projeyekê de diyan bo nimûne projeyek neteweyî bit. Her wisa were hizbê dîtit. Ev ê navê Elmaniyetê li xwe din, ev ê navê dînî li xwe din heta em digihine kêrê, heta em digihine şerê DAIŞ. Şerê DAIŞ de Kurda hindek tiştek keyfa me hemû pê hat. Bo nimûne pêşmergê me. Serê me li hindî em sax in serê me pê bilind e. Ez bawer nakim ne pêşmergê Yekîtî Niştîmanî Kurdistanê û ne pêşmergê Partî û ne pêşmergê dî jî kî ji wan hemiya jî gula xwe li sîngê van çepelên tîrorîst nedaye, ez ba wî di serê wî de nexêr miletê wî ye di serê wî de. Pêşmergê me ne museqif e bes hindê dilsoz e wextî çi di bereyê şerî hizir nakit ew kîj hizb e. Hizir dikit namîsa wî, şerefa wî, kerameta wî û axa wî muarrizî îrhabê ye. Îzen li wêrê ew xwe kurdperwer dibînit û bo me îsbat kir ku pişt li DAIŞ kand û her wisa şervana jî. Di vê rê de ez daîmen vê bangewaziyê dikim, siyasetmedarê kurd heke tu ji kesê neelî, ma tu bi xwe ji pêşmergeyê neelimî? Em ê ên ser xêtaba serokê herêma cenabê te îşaret pê dayî. Berî wê li Beşîqê serokê herêmê peyamek araste kir ya elheq heger me serokê herêmê em rexne bikin an bi rêzegidiyê di serkirdayetiyê di hizbê dî em bi xwe kurd rexne dikin. Beramber biyanî em dê dî jê kin. Heke me Mesûd Barzanî weko serêkê herêmê nevêt me bi xwe nevêt. Lê beramber serdesta ereb û tirk û farisa û nizanim kê, em dê rêzê li vî mirovî bin wextî karên baş. Ew peyama wî diviya ewî zanîba ku peyama wî mubaşir dil dinya hemê te belav kirin. Dinya ne zeman, dinya zemanê berê kek bilbil tu çi baxivî diaxivî vê gavê tu diaxivî peyama mubaşir hindek kanalê elan dikin. Ji alekê ve em dijî tîrorê ne û ji alekê ve em nînerê dinyayê hemê ne beramber tîror. Ji alekê ve behsa dewletê dikin, ji alekê ve behsa çewsandinê dikin û pêşêlkirina mafa û em dibêjin em mexdûr in. Ji alekê em dibêjin lazim em qewarê xwe ava kin û ji alekê ve em dibêjin me civakê medenî vît û me muarize heye û em miletekê têhnî azadî û demokrasiyê ne. Di wê peyamê de hindek kêmasî hebîn bo nimûne milete gazinde ji me kirin. Kirdên mezinên dinyayê gazinde kirin yanî meselen heger xwepêşandan li Silêmaniyê bin kirin, Silêmanî her bajêrê te ye. Hewlêr her bajêrê te ye. Heger xelet bibin jî. Her yanî çunku xeletî jî nîne. Heger mirov bo Xwedê bêjî tu heqet xelet nîne ve dewam mafê xwe. Lî nefteris xelet in. Îyalê mirovî jî li mal xelet bi. Dixwe mirov îyalê xwe ji mal naderêxit. Babînî mes ez ê nimûnekê miqare nekim. Reb alemîn e ne Rebê bisilmana ye. Kek Mesûd Barjanî jî lazim e ev e zanîbe. Xwedê Teala ne Rebê bisilmana ye, Rebbil alemîn e. Rebê mulhid ye, Rebê elmanî ye, Rebê kafir ye, Rebê bisilman, Rebê êzdî ye û filley ye û bisilman hemî beşeriyetê û li hemû jî diborit û ji ber hindî jî hemî ebdê twî ne. Li komê ribûbiyetê de serokê herêmê serokê hemiyan e. Heke xwe ya kesek ne digel ya wî jî bît. Vê ne ligel ya wî carna bû çî xîlaf baş e xîlaf da ev milete pêş bikevit. Yanî kadirê Êketiyê, partiyê, kadirê Goran, kadirê Komal, kirê Êgirtû, kadirê Misteqil jî divêt li dev serokatiya herêmê xwe bid. Bo çî? Çikî wek bav, wek serok yê hemiyan e. Û çi ca nemîne lê dê hemî razî bin. Çikî dinya ji Mihemed pêxemberî hemî razî nebî. Ew Rebbê hin mezin ku kewnê îdare xelk xelkê hey jê ne razî ye. Bawerî pê nîne. Îzen tu nemîne lê hindê herêma Kurdistanê sedê sed ji te razî bit. Heke sedê sed ji te razî bî, ev eûzûbillah yanî tu dawandek. Bes madem tu beşerî û tu jî êkî wek me ha, tu tu mihtacî harîkariyê, tu carna tengavit bî, ev e tîror bi ser me de hat, subehî dewleta tirk zexta li me dikit, Îran e, filan e, Îraq e. Zen lazim kesêt eqilmend hen pêgive îdara vî miletî bikin. Wextî te xîtab kir, yanî ez bi welatê bijime cenabê serokê herêmê û biraderê dî, ew xîta yanî xizmeta qezî me nekir. Boçî? Yanî ez nabêjim xelk bila mafê xwe pêşanê ne bid. Xelkê mafê xwe pêşan dane hey xelk a daxwazê tu hemî rewan e. Û di alekê de ene li gel wan qesê de şîrînî ew ê hatin kirin di xwepêşandanê de. Hindek qese hatin kirin yanî ne şîrîn in. Di xwepêşanê de yan peyvê. Hindek ne di xwepêşandanê de. Bes bilmiqabil di vê de wextî serok. Red hebû. Red hebî. Yanî li vê derê de mezin çi dibêjin, dezî di navbera mirovê aqil û bêaqil de neqetit. Qet ew îstîfamek mezin e. Hek çarse îstîqlala muzahara kir bo meremêt hizbî an layenek siyasî an wek tu hizir dikî, wî demî divê sîngê te firehtir bit. Wextî ez bêjim bo nimûne hûn çin bikin, xebera bêjin helrin, Ê mana wê yanî min çi bersivê dî hene. Baş e ez qisê ji xwe te û hemî kesî dikim. Xelkê daxwazê wan rewan e. Ma xelkê me li Duhokê li Hewlêrê daxwazê wan ne rewan e. Baş e subaheke Duhok rabî ser xwe meselen daxwazê xwe kirin bo nimûne got me ra tibê divêt me avê divêt me kerem divêt û îlaxerî. Yanî na çê bitem bijne xelkê hema hîn çi bikin wa bikin. Na. Madem min xwe kir desat, îzen deselat wezîfete ne heq e. Wezîfeta min ew e ez xizmeta xelkê bikim. Di vê derê de peyame Ez pê bawer me cenabê Serokê Herêmê bi xwe jî diyar e çona peyama xwe ya kirî. Pisyar ew e. Belê. Hebûna peyama divê. Em behsa ya behşî qet dikin carê. Belê belê. Pisyar ew e. Em bijîn dana peyama divê demekî nêzîk de digel peyama Belê. behşî. Belê. Yanî hest kirin bi xeletiyekî nîne ku min hindek kesê têşand û çênebû ez we bêjim. Eva baş e eger zanî boçî mirov siyasî bit an ne siyasî bit ne masûm e ji xeletiyê. Mirovê bi xeletiya xwe bi hest fazilê wî dicarkî ye. Yanî gelek wextî însan xeletî dikit û lê dizivirit çavê me de mezin bit biçîk nabit. Çênabit em bijne pa te filan rojê weke na. Dubare dî çon û lê zivirîn yekî pîroz e divêt em hemî wextî xeletiyekî bikin an hin bijin me xelet in tiştek baştir pêşkêş bikin. Tu yê peyamê de bi reyê min Kesek ku çendîn sala xebatê dikit û xwedan beke siyasî û xwedan mensibek serokê herê reyê min ew xîtabe ne bi ser cenabî bî. Min bi xwe teweqe dikir serokê herê xîtabek nermtir pêşkêşî mawerê xwepêşandana dikit û min digot jî dê yanî rexne bo me yên wek herêma Kurdistanê û rexne hatin jî teban. Çi pê ne ço wek te kerem kirî du sê roj xîtabeke pêşkêş kir. Tu neşêt bêjî pa di vê rê de jî xelet kir na. Xîtaba wî yê dibêje Eger we divêt meselen êkedî hilbijêrin bo serokê ya herêmê kin kin û ez di rî me xwarê tu lê xwe ferz dikî wek îhtîram li ser hindeka û ji mêje me we digot ji mêje me we digot tu neşê bi qewet bigirî yanî hiznînbarek berî bikevit got heker milet rabî ser çi hêz di dinyayê de nîn xwe li ber bigirin wextî ser xwe hiznînbarekî zanî serokê herêmê got hîn kesekê hilbijêrin û bila bêt îdara we bikit û piştî hingê întîxabata hikûmeta ok. Ev e cihê destxweşî ye peyama wî û divêt yanî bi cidî bête wergirtin û xwendin. Wek tê havête mel'eba hizbên siyasî. Bilmiqabil wextê em bijin Serokê Herêmê dest xweş tav mubadirekî û li demê xerabiyê em ê rexnê lê kin bes demê başiyê em ê bijin xweş bes di eynî demî de ne bit axaftin bo axinê. Çawa? Bila layenên siyasî yê herêmê bi cidî birîne xwarê. Boçî Serokê Herêmê ev peyame da? Û xayet jê çi ye? Yanî xwendineke tewîlî. Bi reyên ne hem di sê roje suhbetê sehafî germ bin wek noka û em jî bikin firseteke li ber miletê me ku Partî Demokratî Kurdistan hemî hizbêt Kurdistanî gihiştîne tê gehê tu bêjî hatî girtin bil bil. Vica bi reyê min eve baştirî mubadire dîsa ve bo ku lêk nêzîk bîn dest pê bikin. Eva peywendiya wergirîn vegerine ve timamiyê. Elo babê helyar dî ye ez barê me digerme. Heryadî. Kerem ke babê heryadî. Şertan baş. Baştir ser çavên min. Destxweşiyê li bernameyên got dikem û radna mêvanê te berêz dikem. Zor zor supas fer Seyda. Belê. Helbet dora cenabê Serok Barzanî. Belê. Û taybet bo mêvanê te berêz Kak Sebrî Silêmaney. Belê. Gotara cenabê Serok Barzanî wextê li Başîkê kirî, eger em dîraseta gotara wî bikeyn, yan em helsandinekê li gotara cenabê Serok Barzanî bikeyn, dê diyar bîtin ew gotina ku mesela helperin û cuyê navberin û ew mebesta wî ew nîne ku xelkê Silêmaniyê. Belê. Yan jî xelkê Kurdistanê. Belê. Mafê wî nîne xwe xwepêşandanê bike. Xwe behsê bû yanî min bês bizanim babê Heryadî eger behsê xelkê Silêmaniyê nebît xelkê herê Kurdistanê nebît behsê kê ye? Mebesta min ne ew e ku ez. Belê. Mebesta hema Kurdistanê bi giştî her sê muhafizê dixwe be. Eger em berê xwe bideyne dîroka vî miletey, dîroka vî miletey ya ya tijî êş û azar bûye. Ya tijî êş û azar bûye û çendîn qurban dayne vî miletey ku heta geştiye evrûke. Dema cenabê Serok Barzanî bi wan şexsa, bi wan ehzabê siyasî bûye ku ew ê evrûke û Herêma Kurdistanê beramber meztirîn terorîstên yê cîhanî şer diketin, berxwedaniyê diketin. Peyama Serok Barzanî bi wan ehza wan şexsa bûyne ev ê ku dijayetiya pêşmergeyê dikin, ew dijayetiya Serbexweya Kurdistanê dikin. A dijayetiya xwe dî Bavê Hedî, Bavê Heriya dî ez ê pirsiyarek li te kem. Ew kîş hizbe ev rûkel Herêma Kurdistanê dijayetiya serbixwe ya Herêma Kurdistanê diket. Ew kîş ev rûkel Herêma Kurdistanê ku piştdar nebît gel hêzên pêşmergeyî û hes neket hêzên pêşmergeyî bi ser. Heker êketî bît berûkê cepheyê diyar in. Heker goran bît ez bawerê me gelek xwe bexjî hizira wan a gel goranê ye. Êk girtit komal bîtin bêlaye bîtin yanî hemî hizb ez bawerê min bawer nakim ev rûke ne heziyeke wisa dilî de bît. Berêz berêz. Belê belê. Ku çûna teşt babê heriyadî. Berêz. Zor zor spas. Kak Ehmed êvar baş. Kak Ehmed êvar baş. Dengê televizona xwe biçe kêm ke Kak Ehmed fermo. Çawa baş î? Serçavên min se serê min fermo. Xêrhatina mêvanê te bi. Zor zor spas. Ew mêvanê berz te sebab ya ew e berozên cepheyî û serxwebûna Kurdistanê. Me behsê serbexwebûn Kurdistanê û berokê cepheyî nekiriye Seyda. Babetê me li ser rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê ye. Hindek aliyê siyasî we tên rewşa herêmê têk bin. Belê. Û navê pêşmergeyek xelat deynin wek Sabirî Sabirî hêşta cephe ne teka cephe çi rengî ye. Kesê navê pêşmergeyê bi xelet neyîne kak Ehmed. Heker te merema te ew bît ku li vêrê behsê bi xirabî kak Sabrî gelek rêz û îhtîram sê hêzên pêşmergeyê ye û ez bawerê me kak Sabrî û belkî gelekên dijî yên wekî wî li mala wî jî pêşmerge bin û ew bi xwe jî dibîtin pêşmergeyê xwe xweş bîtin. Îca min nevêtin ez behsê hindê kem ka kê behsê pêşmergeyê bi xeletî kiriye behsê pêşmergeyê bi xelet nekiriye da ser me hesêb nebî. Elo êvar baş kak Îbrahîm. Merheba. Ser min. Baş im înşallah. Zor zor spas. Ez bi xêrhatina te mêvanê te dikim. Zor zor spas ke. Min divêtin ez li ser wê peyama serokî baxivim ewa li başî dikî. Yanî heker ew xelet têbigehînîn an têgihînekê dî ve bibeyn ev yekî gelekî xelet e. Ew mêvanê te baş û baş zanîtin Cenabê serokî behsê kê bû kirî? Behsê kê bû heke tu bo me bi bêjî Seyda, Seyda, Seyda. Me teslîm alîkî diketin û hîn hemî bi baş dizan. Dija êk Silêmaniyê neweyî baxivî ji ber wê ew tiştekê diye. Em li vê baş zanîn kanê wî behsê kê bû û bila ew mêvanê te heke diltî yanî Kurdperwer e bi rastiyê biaxivîtin. Bes ez bêjim rastî neaxivîtin. Belê. Bîtin bîtin wî jî bû teramber wisa bîtin Seyda Îbrahîm. Min wisa dît. Belê belê. Zor zor spas. Zor zor spas. Kî digel me bû? Kak Cemal êvar. Elo êvara te baş. Serçavên min se serê min zor spas. Gele saxbî. Silav û rêz bo te. Sêş çaşa badînan dîr neketîne wî gava dayîn bernameyê de ez dest xweşî dikim. Kak Bilbil. Zor zor spas. Miya pêşniyarekê derbareyê baberî bêjim. Di warê siyasî de rastî cane bila hal siyasetê ka siyaset çî dikirî ew hemî hizb esasî siyaset e. Bes pêş bêjime te ku Partî Demokratî Kurdistan digel Yeketî Niştîmanî Kurdistan ku pê nebêtin ku xebata wan ya 60 salên 67 salên borî erxan kirî bo gelê miletî de hêvî û armancê niştîmanî û neteweyî Yê gelê Kurdistanê ka mezin yê bi dest xwe veyîne vê em vî jî bizin. Zor baş. Dû em eger vê sekinî çi kiriye? Hemî tiştî bo çalakiyên siyasî û medenî û derêxta hikûmî ya kurdî û hemî tiştî kirin. Tenê eger kak Sebrî bêjî te mesil anî dê serok ji peyama xwe eg bijin Poşmanî, Eve ne peşîmanî ye ku Serokê Herêmê ku gelek caran gotî ez hez dikim eger kesek bêtin cihê min te girî Ger peşmanî jî bî Seyda Cemal, Seydayê Cemal, ger peşîmanî jî bî tu bê dê ji cenabê kêm bît yanî Cemal, yanî heker peşîmanî bît axir beşer e tûşî xeletiyê dibîtin yanî ger peşî jî bît boçî dê hosa mezin ken hemî mirov berpirsên mezin yanî li welata gotiye ez xelet bûm lêborînê ji hewe dixwazim. Yanî letî tê de nîne. Lêborîn zor adiye ber vay mesele çi? Serî me pêşmergê xwe dizanîtin. Yanî pêşmerge vê gavê bû eger tu bijî siyasî de kem goran berên pêşî. Rasta wezareta pêşmerge goranê. Boçî goran wê siyasa hekîmane wê beşdar bîtin şerê şerê. Zor. Boçî wê nabêjin yanî bêjin ku bes bêjin siyaseta hemiya desthilat vê. Selat goyî hele Bo vî helale bo wî kesî evê xwe evê evreke bereke şerî xala dihere gerek vêrê bo wî keskî ku tu mêvan bibî bila bila ew mêvanê tijî tin. Ka çi kiriye? Heta karkirina berdewam û serkeftina armanc û bernameyên kongreyên neweyî bo hemî hizba vê kiriye. Ne tenê bo hizba Partî Demokratîk Kurdistan. Zor zor spas bo te kak Cemal zor zor spas cenabê te. Mamosta diyar e bûn bo cihê serincê kak Îbrahîm bû bêjîtin mamosta dirist neaxift yanî bêjtin xelkê Silêmaniyê heke newêrîtin heke newêrît wê rastiyê bijît ku li ber goran neşêt ev rû kebabîtin Em têrîn li Dihokê biaxivîn û em dengê xwe bilîn em bêjîn nê eve rastî ye û eve xeletî ye. Xelkê Silêmaniyê tirsît ku nehête ser cadê dengê xwe bilind ketin. Na zanî tu siyasî min bikî ferq e tu bo xwe daxwazê dixwe jî hezê dixwe ya kek Birahîm li gel rêzan bû. Xelkê Silêmaniyê natirse teke xelkê Silêmaniyê tirsa ba muareze li Silêmaniyê pey li Dihokê peyda nebûye. Xelkê me berdewam çandana diket ne yanî ez bawer nakim di şexsê cenabê serokê herêmê bit na yanî sobeyê hekir kek Birehîm jî serokê herêmê bit tu mulzemî Xwe edaletê neket. Yanî kî serokê herêmê bit bê xeza nezer an birêz Mesûd Barzanî tu jî sobeyê serokê herêmê bî divê tu bizan ku serokatî xizmet kirine ya baş kesê sal dî weza berdewam bî yanî xelk dê çi xwe çi vexwe çi birsî yanî zanî em êdî xwe şûyê dixin ku ku cenab serokê herêmê wek şexs mustehdif ne mesele ne şexsî ye. Tu bî, ez bim, kerê bit kî tu bî baş e muhafiz. Muhafiz qayimqayim e, wezîr e, serok e, ev wezîfêt muwatin bo xizmetina xelk. Dem dihîne ser Ez bawer nakim yanî mesele şexsî bit tu Zor baş e. Piştî hingê kek Birahîm bila bizanit ez gorim ez kadrekê pêşkeftî yeketî nîştîmanî Kurdistan im eger bernameyê ser goran bit bila teke goran mêvan kirin. Rast e, Bes ez ne li gel hindê me partî an goran ê ku du tune bikin. Zor baş e. Ev bila biçekî nuqteya bi azirek bilbil. Zor baş. Kir tu vêga kî tu 99 sedê heq. Bo yekê sedê jî hizir key beramber te heq evê yekê sedê guhê xwe dê. Vija em dî minêt elimîn hizbê kurdî em heq moy dî hemî xaîn in. Em moy xetin. Ev felsefe naxwe di hukimraniyê de. Tu şirkê ê ku dî vî welatî. Eger hindek kes hene dixwazin tecrîba pêşmergeyê têk bidin nahêlin. Eger hindek kes dixwazin dixwazin heta me herêmê bişkin em nahêlin û em nahêlin heta dimayekê em keftêt xwîna şehîd. Bes wextî xelkek mamostayek li vê dowekê eya xwe lî rezîl be çi di mizgeftê elegirî di mamosta dibêje digirî dibêje ne karê min xwazok lê ez şer de digirîm wî demî milet hemî lazim e bikin tezera xwe mamosta bo çî we dikin û heta dimayekê me tecrîbeyê teşe sibeyî xelkê dowekê ema vezin li te bêjim xelkê dowekê ne mihtacê ratibî ne hîn mihtacê paran in. Manayê nîne hîn çi ser şari'î û daîra xirab bikin û muzahir bikin. Bes we heqê hîn gazet xwe bikin. Baş e heger gazet kirin em çi bêjin hîn xaîn in, hîn kurdperwer in. Ev felsefa redkirina ê ku du nemaye li dinyayê. Heqê xiyanetdanana kesê bi berî çimku dawa mafê xwe dike. Vêt em bijine serdestê xwe, dagirkerê xwe lazim e nebin. Vêt em bijine wan xaîn in an hîn xirab in an hîn pîs in. Ne hema biraderê partî dibêjin goran têkder in. Panê we goran îtîfaq li ser êkê kir got ê ketî nemawe nemawe we goran we lê kir bî bira babê we 24 saeta we serê goran çîn didixwar. Vanê we goran kir ma kê we li goran kir. Zanî hema mezacî gava sibehî hevalek terefek bî hevalê wan dê methê kin. Gava bî muariz dê havênê. Daro 16 ye dinya hemiya me dibîni divêt em ziman diyalog dawet bikin. Goran bit, partî bit, êketî bit, komel bit. Kirê te em Xaneka dî tora û behsa ku dib kunê ku dibişkênin belê. Xaneka dî bo peyama Mesûd Barzanî ye hey ku ew jî dibêjîtin kî dê serokekî anîtin bo Herêma Kurdistanê heger te parleman nebîtin. Yanî şûlê hizba ye seroka bidanin bo parlemanî yan jî şûlê bo Herêma Kurdistanê yan jî şûl parlemanî ye serokê bidanîtin bo Herêma Kurdistanê. Axe bîtin te parleman kara bike kara bike ev e paşî ew parleman e pêkekî bîntin ku da serokekî bo herêmê banîtin. Yanî em di sê sala de ji bilî qeyrana şerî li DAIŞ û qeyrana aborî qeyrana yasayî em tûşî gelek tehediyat û pirsên mezin ê wisa têk alizî êdî bi zehmet kete û çilayen mubaze nakin bo nimûne destpêşxeriyê êdî hem bêz bikin. 80 dewlet harîkariya Herêma Kurdistanê dikin manewî û madî, bo sîlahî, lojistî û em bêjin manewî û çendîn sefare û qunsuliyeyê li Hewlêrê heyîn û dinya hemî vê gavê bi Kurda dihesib û pêşmergeyê bî manşêtê rojnamegeriya alemî hemê. Em hatin tu wê heys û beysê de me pirlemanê xwe qifil kir. Em hatin tu heysê de me hikûma xwe eflîc kir. Em dibêjin xelkê me dewlet divêt. Yanî xelkek ne bavê me, xelkek heke misleheta li gel me hebit bes dê eqlê me jî xwînit. Baş e we dewlet divêt. Yanî we perlemanan kir. We dewlet divêt, we qeyrana aboriya kirî, we dewlet divêt, we hikûmeta xwe seqet kir. We dewlet li ser çi ava kin? Hema dixewne bi ezalata bi qewetê. Û qewet jî me nîne çunkî qewet me hevpeymanê teyn bo qewet. Bira dewlet xwe li ber DAIŞ negirt. Me bi ser xebata pêşmergey û şehîda û miletî bi giştî û li gel şervana li wî alî pêşmergê me li vî alî bes bi harîkariya hevpeymanê xwe yê nîvdewletî me şiya DAIŞ. Bes di eynî demî de di alî siyasî de pirsên mezinî li ser me heyîn, gomanê li ser me heyîn. Me em berev kî ve diçin? Me çi Ji ber hindê eger em hişta peyama serokê herêmê bixwînin. Bi hizira min şînan bijne xelkê bixwe serokekê hilbijêrin, kerem ke biryarê perlemanê Kurdistanê ev bike. Okey heger tu gel îdara perlemanî, serokatiya perlemanî, ew babetekî siyasî ye tu dişê digel wî layenî gotûbêj bikî bo nimûne, ew layene dîne sibehî danûstandin li gel hebit, pê de çonekê helwîstê xwe de bike, dûrîne bêjit ez ê elîfê rakim, ez ê bayê deynim meselen ji bo xatira miletê. Di vê derê de heta tu vê peyamê belav kî û tu bi xwe qewetê bidî peyama xwe, bi reyê min ev e, serokê hênê heta qewetê peyama xwe, ewelen perlemanê ek dikit, ya duê hikûmet karê xwe bikit heta ku hilbijartin bêne kirin. Wextî hilbijartin hatin kirin, wî demî helbet dê hikûmeteke niyê te danan, dê perlemanekê te danan, wî derê de bêje dê serokatî yê te hilbijartin. Bes peyam ne bo peyamê bit, bo nimûne ne muwecihê atîfa miletî bit. Em ê mîn em pirsê xwe bi atîfe çareser bikin. Ev e alê serokatiya herêmê me. Alê dîtir ez hizbê Kurdistan giştî Goran, Komel û Êgirto. Ev ê ku di hikûmetê de û sengê xwe hîn. Ez wana vedixwînim şêwekî resmî hîn gotara herokê serêmê bi ruh û rîşal ve hîn tewîl bikin muxterehatê xwe bidin. Yê dibêjit bi xwe sikekê bînin û dibêjit ez amade me pesend bikim. We çi heye? Projeyekê amade kin her çar hizb. Projeyekê an du hizb an hizb an hizbek. Proje amade kin merc nîne ew bimînit an ew nemînit. Ne, mişkîlê bixwînin. Heger birêz Mesûd Barzanî ço gotî êkedê bînin dê çi qewimit? Heger ne dê çi qewimit? Ger ma dê çendê mînit. Ev tişte hemî lazim e li gel civî bi rîxwarê bo nimûne civatek we çend tirahat hebin, we çend plan û proje hebin di navbera xwe de. Ne ser elamê jî gotûbêj bikin 10 roja, 20 roja, heyvekê du heyva û pêkve pêkve destê ku de bigirin beramber van çeteyên tîrorîst, beramber van serdesta werin peyama xwe bo pêşkêş bikin û ez bawer dikim gelek efsane ye. Zor baş e. Doktor Yûsif Serokê Perlemanê Kurdistanê ye heta sala 2017 meha neh ve bi dengê xelkekê û bi yasa bûye Serokê Perlemanê Kurdistanê. Di vê peyama Mesûd Barzanî de behsê hindê diketin ku dêtin serokatiyeka nî bo perlemanî bête danan ku Diktor Yûsif tê de nebît. Pisyar e bo reqa partî Li Diktor Yûsif ye. Ev e edaweteka şexsî ya rî bi rî û di heman dem de axir vê gavê gotûgû li ser hindê ye serokê herêmê mawe serveçûyê yanî dem nemaye serokê herêmê çawa dê biryarê det û kesek bête rakirin û yê şer'î bît û ew mawê wî nema bît. Em dê bersiva vê li cenabê te werîn piştî em li navbirê vegerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê timamiya êvara badînan e. Mizgînî Mizgînî, Kompanya MSN raye bi daşandineka mezin li ser bihayê trombêlên xwe ji cûrê Sankyong bi rêja 45 ji sedê. Ev ca vê derfetxûneke seredana kompanyê bike û bibe xwedanê trombêleka Sankyong, girintî û pişkînî trombêlê Bo maweyê du salan yan 100,000 kîlometr. Kompanya Sankyong du car Barzan, Penzînxaneya Iraq Oil. Mizgîniyê kompanya Amsterdam. Her hawwelatiyekê mobaylek corê Amsterdam B1 bikirît dê mobayleka S1 yan S2 wekû dî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bite kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyar jî 20 mobayl ji marka Amsterdam B1. Trombêleka Kia Carens ya model 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişikyanê li destpêka sala nîye. Vê delîvê ji destê xwe neke, qesda kompanya Amsterdam bike. Kompanya Aras Aras çêkirina hemûrên kewanterên metbexan, jûrên nivistinê bo bi cî yên îtalî û tirkî bi şêweyekê profîşnal. Bo çêkirina hemî. Pencer û dergehdarî û plastîkî. Bi baştirîn reng û qebare. Bi şêwê darî û plastîkî. Dergehên dijî sermayê û germê ne. Em berhevîn dergehên darî û plastîkî dirust dikeyn bi wekê serdema ne. Her li Aras firotina mekîneyên Tirkî hene. Kargeha me dihête birêvebirin bi destê karmendên şareza û bi spor di vî barî de. Kompaniya Aras Duhok KRO beramber Nexweşxana Şîlan. Bo peywendînê 0750 445 77 11, 0750 424 62 60, 0707 445 77 11. Kompaniya Aras. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûman bikin. Timamiya êvara Badînan e. Belê mamosta. Yani em hê wazahtir jin. Me sê serokatiyê teyn. Belê. Serokatiya Hikûmeta Kurdistanê, Encûmenê Wezîran ew desthilata tenfîzî ye. Serokatiya Perlemanê Kurdistanê ew teşrî'î ye û Serokatiya Herêma Kurdistanê. Rewşa her sê serokatiya xirab e. Ya êkê ev kêmasî û qeyran hemî bo hikûmeta Herêma Kurdistanê dizivirin, hikûmet serokatiya hikûmetê dixnê qebîl bikit. Ya duwê serokatiya Perlemanê Kurdistanê nîne noke. Piştî ku Doktor Yusuf hatî girtin. Me wek cihê serekî yê yasa dananê wek pêwîst neşê bi karê xwe rabit. Yanî tu şêrî dergehê hatî girin. Eger fraksiyoneke li vêrê an keseke li vêrê bi xwe kom bibin, ew ji ber mumaresekirina karê xwe yê berdewam e bes wek edaa dewrê xwe nemaye. Serokatiya Herêmê jî tûşî wê mezela siyasî bû ya heta wîlayeta Serokatiya Herêmê. Îzen di vêrî de me merce ma, Kurdan merce nema. Em heke behsa yasayê bikin. Ji ber hindê jî baştirîn çareserî ev mubadera hatî kirin min got ne bo atîfê bit. Heke berê Serokê Herêmê bêjit bila Yusuf Doktor Yusuf wisa bit. Doktor Yusuf jî li wê re hew tiştekê dibêjit. Serokê hikûmet tiştekê dibêjit. Yanî dîsa min ji felsefa ilgakirina êkodo. Madem me merce nîne her kesê tişta bêjit. Divêt me merceek heba yasa me xwe pê ve girtiba. Tek çareserî lê zivirîna yasayê ha. Bes yasa jî ma dij kêrê derkefteke perleman azad bit. Ji ber hindê baştirîn çareserî derbaskirina vê qonaxê ye. Êk, bi rêka diyalogê hemî birîne xwarê û muxterehata bidin paşî ew bibin qererat vê bo nimûne dê hilbijartinê pêşwext kin. Çimkî heta 2017 hêj geleka mayî deh heyv wisa. Ji ber hindê heta deh heyv dî çi bi toza hosa bit. Çênabit kek bilbil heta deh heyv dî her heyamekê serokê herêmê xutakê bêjit meselen peyamekê dibêjit bi xwe yekê pilbijêrin. Carekê bêjit xilas divê Çareserî bête dîtin. Çênabit heta 12 hêvdî Perlemanê Kurdistanê te'tîl bit. Çênabit heta 12 hêvdî hikûmet nebit û Îranê hemiya bin. Îro miletê ştê xwe dixwit. Baş e heta salek wê aîla kurdî, wê xêzana kurdî, wê mamostayê kurdî, wê pê ve re. Dê tehemilê kit mesela waciha van qonaxa bêt bikit û ew qeyranê til gel. Qeyranê tenê heta roja îro nabêjim miletî derbas kirin ji ber ku gelek kesê dibîne zehiya qeyrana. Bes heger dom kirin ser Herêma Kurdistanê dê tesîrê li kê kin? Tesîrê li tebeqa xwarê ya mujtemeyê kin. Tesîrê li mirovê zengîn nakin. Belkî ji alê madî ve li hizban ne. Bes tesîrê li bunya vî miletî dibit. Di alê aborî de, di alê civakî de, di alê perwerdeyê de, di alê sihê de û heta dimayî kê. Zor baş. Belê. Em dê vê peywendî wergîn û dîmahîk peywendî çinku dayê min gelekî pirsiyarên min gelekî dimayî. Kak Azad êvar baş. Êvarê baş kak Bilbil. Serçavên min. Xweşiya Zor spas dengê kak Azad biçek be. Mêvana hêja jî. Zor zor spas fermo kak Azad. Kak Bilbil min divî ser vî babetê destpêke nimûnekî bînim ku eger hevrikiyeka nerast ya xwe bêjî mustelehê siyasî bikar bînin hevrikiyeka hizbî ne li ser şengisteyê neteweyî bit. Çunkî tu her hevrikiyekî bikey eger canibê ku te de Berjewendiya miletî de nebit, ez nabînim ev e hevrikiyeka siyasî bi di navbera partiyên siyasî. Berê xwe bidene nimûneyekî li Iraqê. Meselen Sunne diçû edna merhela teasub taîfî de Şîe jî. Axîrê kî nêwneratiya Sunne kir? Ne rî reşê Daiş derket, Malikî ji cada Şîî derneçû. Ber hindê pêdivî ye aliyên siyasî yên Herêma Kurdistanê jî bizanin ku bi rastî. Eger munafeseka şefaf jî ya xwe siyasî bine partên ti berjewendiyên neteweyî bikene qurban. Xala duê ew e, pêra duê kak Bilbil, bi rast ev rewşê niha hindê gelek hel nagiret, berê xwe bideyne her du sê peywendiyên ewî ku peywendî bi bernamê pê berez ve dikirin. Di berê xwe dê hevwelatiyên hêja bi dax ve Yanî wisa ye. Bi rastî wisa ye. Ev partiyên siyasî dax be. Welê jî çunkî usûs li ser hizbatî hatiye damezrandin, dibînî her kesek yê xwe de. Ji ber hindê ez dibînim eger li ser de partên siyasî xweştiviyatiyê û kurdayetî û netewayî bixine navbera xwe de, li xarê de ev aloziya di navbera hevwelatiyan dirûst nabe. Çareser çi ye? Kak Bilbil siyê de ew e pêdivî ye. Partên siyasî belê ew destpêşxerî bû ku Barzanî ragihand pêdiviye aliyên dî jî mubaderê bike wekî min destpêkê ama eger yên çi dibin yanî min nimûnek bo Iraqê anî ku Sunne û Şîe ji ber vê kak Bilbil li ser astê nêvdewletî jî bi dax ve newa Kurd niha piviya hindê ne ku piçekê hazirî bête bes yanî Nimûnekê besît bêjim kak Bilbil, wekî em zanîn rexrawêt mezin li ser cîhanê dayê tên. Yanî dibînîn çi rewşeka mirovî li welatên cîhanê de heye û dibînîn ku bersiva wan li ber hindê de çi ye. Gotina hevwelatiyekê Sûrî tu bûçî nevêt ber mankê xwe tavê radikey. Gotî ji ber hindê radikem heta Ban Kî-Moon nebêjit ez qeleq im ji ber hindê rewşa mirovî. Îcar zane, yanî li ser astê nêvdewletî jî dike dibêje ez qeleq im, hez kem ev rewşe baş bikin. Ji ber hindê amilê duwelî jî ne musaid e. Bilbil lazim e serkirdên partên siyasî ber berjewendiyên neteweyî gelê Kurd biratî li nav xwe de kom bikin û birînin ez bînim çi nav hevwelatiyan nîne û destxweşî li te bikim. Zor zor spas. Kak Azad amade pindê detin ku heke rewş herêma Kurdistanê vî dest û darî biçû ne dûr e ku li tund rew, tund û tîj di nava civakî de derkevît. Heker bû di heyvê dî rewş hosa bû em bêjin heta helbijartina çunku bîtin kes amana hindê jî nedet ku li di heyvê nî dê helbijartin hêne encam dan. Hinî heker bo van di heyva yan salekî rewş hosa bû tu bînî lenekê tund û tîj wekî ku li Iraqê de çêbûy Li Herêma Kurdistanê jî dê ser hildet yan jî hevê gavê heta me xwendin serkirdeyên Kurd xwendin bo wê çendê jî neriye. Di rûyê sosyo-siyasî de ez vê dûr dibîm ji ber ku her layenek wextî tête damezrandin an her karekterek bêje ew karektere çi bit an kom bit ruho rîşalê teyîn. Di nava komelgeha Kurdî de ruho rîşalê teyînî bo nimûne tundrewî peyda bit. Birakujî ne tundrewî, birakujî haleteke bi tir tu şê bêjî hizbî bî, mesalih û nifûz bîn. Fikra tundrew ew mewzûekê diye. Fikra tundrew em dişên barê saykolojî de bixwînin, barê dîrokî de bixwînin. Ji ber hindê ez vê piçek dûr dibînim bes ev tiştê dî birêz kek Azadî gotî ez li gel hevdeng im yanî. Dîsa em dizivirin kek Bilbil pirsyarekê azirînin. Se tiştê mezin lê tiştê biçîk heker hat ev rewşe berdewam bî mana wê qeyran dê tesîra pitir li xelkê kirin. Heke qeyrana tesîr kirin mana wê betalî û valeyî û bêkarî û ev sohbet hebin û nisayî. Ê tu wî demî de afat dê peyda bin. Astê cerîmê dê zêde bit. Xelkê dî ehsas bi amanê nakit. Îltîzam bi daîra û dewama dê kêm bit. Îca dê çawa behsa dewlet û serxwebûnê? Yanî heger astê neteweyî li dev xelkê, fikra neteweyî li xelkê hate xwarê, heger pêgêrî bi dewamê hate xwarê, heger ev xewna dê rî nava di serê me hama de çarenivîs heger heger bêmene bî, heger lê hat peywendiyê di komelatî û siyasî têk çûn, heger xelk bêzar bî, heger xelk têhnî bî û sar bî û xelk berîka wan ma val e û meîşeta xelkê bi zehmet bî, Xelk dê penayê bo hindek rêkêt xerîb be tû demî. Ez nabêjim awakek azadî îşaret pêdayî nûneratiya irhabê ne. Bes astê bo nimûne cerîmê zêde bit. Astê betalê dê zêde bit. Muşkîlêt komelatî çêbin. A di vê derê de tu dibêjî eve çi hatin, eve hemî ji noqta êkê were te dî deraset bikî. Êk bi êkê ve girêdaye. Ji ber hindê di siyasetê de tiştek nîne mustehîl û tiştek nîne jî zamin bi sedê sed. Lê îro em li ser êk tiştî dise dikinin, gotara birêz Serokê Herêma Kurdistanê. Em vê tiştî hêj wazehtir bijîne Serokatiya Herêmê. Ji bilî daniya gotarê tu dişê çi tiştê dî bikî? Çi tiştê dî yan şê bikî bo nimûne? Madem tu Serokatiya Herêmê bi re'yê min wek niyazpakî bo vê projeyê xwe yê gotarê te pêşkêş kirî, pitir zextê. Li kê bike? Ewil zexla li hizba xwe bikit. Hizba wî yêdî zemînek bête avakirin bo misaliha wetenî, bo nimûne. Çênabit em bêjin em dê misaliha wetenî kin û perleman atil bit. Çênabit em we bêjin û em layê kurdî derêxin, bo nimûne bi soran. Xwe jî vî gavê te yeke gund verê mêvan kiriba ew jî nînerê wan pêş wan biaxiftin. Misaliha wetenî yanî lêbordina giştî. Çikî partî çi behsa goran dikit, li wî alî goran jî behsa partî dikit. Waye an ne? Rast. Biştê tu serokê te serokê xilas bî, evan serokê perlemanê derê xist. Reyê min û me wek yeketî heke bîra te bêt, me dewrekî gelek baş nêzîkirina her du ka de. Vê gavê jî em dixwazin wisa bit. Ez vê ayerê dibêjim te û bînerê te. Wellahî billahî tellahî lawazbîna her hizbeke kurdî di qonaxa îro de lawazbîna Kurdistanê ye. Û bihêzbîna her hizbeke kurdî. Hêza daxilî ya Hizba Kurdî ku îman bi meselê neteweyî hebit bi hêzbîna Kurdistanê ye. Xaseten vê gavê 2016 û hevdê de projeyê Rojhelatê di halê de keke. Kurd lazim e bo Kurdî bibite mal. Çikî Tirk û Ereb û Faris nabine mal. Ji ber hindê bîr nîne bi sanî heker diyakek du na êketî û gan û partî û girt û komal de çêbin ê qewetê bidine êko do. Li şîna em ê qewetê lê ku dibdin û em em xebera bijine ê ku do ê ku do tam bikin. Ev exlaqê mirovê siyasî ye. Zanî ev exlaqê pitir mirovê ku bedoyê de mezin bîn, bawerî piyasayê nebin. Heke tu însanekî qebelî bî, te bawerî piyasayê nebit, te bawerî bi temedunê nebit, te bawerî bi diyalogê nebit, tu dê daîmen xwe ji xelkê hemû çêtir bînî. Dê tu ne ji kesê çêtir î. Her kes di warekê de baş e. Em pêk ciwan, mala ku pêk ciwan e. Ji ber hindê Mubaderekirin eva serokê herêmê me got. Hizbê dî ew jî guhdar nebin wisa bêjin spas û baş e. Nexêr. Projeyê xwe qedim kin. Firsetek e. Projeyê xwe qedim kin. Ez ê vê gotinê bînim bêjim û ez ê derfetên te tu pisyara xwe bikî. Holandî tiştek gelek lazim bêjin. Bêjin heke belem çefer tê de bin derbas bî ê ket feyda nake divêt kes nekevit. Mala kurdî lazim e hemî pêk ve bigihin beravê dî. Biravê aştiyê, kinarê aştiyê. Feyde naket em Partî Demokratî Kurdistan pêlin birêve. Feyde naket Êketî mî te birêve. Feyde naket Goran mî te birêve. Feyde naket em Komala Îslamî pêlin birêve. Madem Kurdistanî ne, hemî destê êko dide. Beramber van tehediyata, beramber DAIŞ, sibehî beramber piştî DAIŞ. Keke tirsa mezin ne DAIŞ e, piştî DAIŞ e. Heker em mala Kurd êk negirin destê xwe nekin destê gide. Ya tîr hêja li binî ma ji birindê ez vê peyamê ara hemî hizba dikim. Madem ew tê heta noke we li gelê ku di bi kar înay feyde li miletî nekin. Deme hîn hizirit alternatifek bikin. Bedîlekê dî. Bedîlekê de. Zor baş e. Çarêk ji sedê li ser hukimraniya Herêm Kurdistanê radborî heta vê gavê dewletek yan em bijîn welatek yan herêmek ya muesesatî nîne. Di vê peyamê de kesek bêtin bibîte serokê herêmê. Kesek bê dê çawa welatekê ne muesesatî bi rê ve bet. Bête ser sifrekê sifra xalî, ji biliya xalî sifra deyndar. Deyndarê kê? Derdora. Deyndarê kê? Nav xwe de. Yanî ev sed kes ewîdîtirîn kes em bêjîn feqîrtirîn kes axa fermanberî. Deyndarê fermanberî hikûmetek deyndarê fermanberî bît Kesek hema hosta bêt bibîte serokê herêmê, dê 40 me zêde ket. Qeyraneka dî li ser van qeyranê tey jî zêdetir naket. Ez ji wê nuqtê natirsim û ez hez nakim kes wê nuqtê bawer jî bêket. Yanî wê jî bêt ne ku xerit. Ev bi xwe bi xwe te'tîla erdê diket. Bo nimûne Malîzya, Singapore gelek deyndar bî ji me xirabtir. Bes hikûmeteke raşid û hekîm a vê gavê jî. Herêma Kurdistanê gelek efsaneyekek bilbil. Em hindek tiştan nekin serê xelk de ku sibehî tirse bêjt ba hema da birdêne xetê hema ço em çon bîn van bo çi dijîn. Însanê hindî nefes hebit mecalê guherînê mayî. Cara bila miletê me xwe netirsîne dibêjit wela pa hema xirab e çênabit. Ji xwe ya bî nukte di nav alemê de dibêjin dê çêbit. Yanî zanî hindek layen hez dikin milet bêhîvî bit. Bi reyê min. Tecrîba Singapûrê diyar e, tecrîba Malîzya gelek tecrîbê dinyayê dar in. Vê jî heker desthilatên kurdî, serkirdayetiya kurdî ya perlemanê û herêmê û encûmenê wezîran. Heker mebde'ê hikûmet hikûmet reşîd e yanî hikûmeta eqilmend. Heker wî mebde'î ceste bikin di siyaseta xwe de û dilê xwe û inyetê xwe Beramber siyaseta xwe jî beramberê ku du safî bikin. Billehil kerîm a çi deynê li ser Herêma Kurdistanê bi di xêlalê pênc sala de çin safî kin. Di xêra mala te nê Herêma Kurdistanê îkî ji zengîtirîn parçên Rojhilata Naverastê ye û û ne bo xatira çavê me ye reş ev dewleta hemî tên harî min, bo xatira ew erdê em li ser birêve çin. Ji ber hindê ew kenz û kanzayê vî erdî de têra hene ne bes bo me. Têra heye em hindek sedeqa li gel dewletê derdorî jî bikin. Muşkîla me ne dabîne. Muşkîla me siyaset û kirina wan de hate ku şêwekî ne şefaf e. Bilkis ma herêm Herêma Kurdistanê bi çendê deyn bit? Bila ne 30 milyar bin, 20 milyar bin, bila 100 milyar bin. Dika kerem bikin hîn pêk bikin hizbê Kurdî, hikûmeteke Kurdistanî pêk bînin, serokê herêmê dewrê xwe bibînit, seroktiya pirlemanê dewrê xwe bibînit, serokatiya hikûmetê dewrê xwe bibînit, dahatê herêma Kurdistanê di pênc sala de wan deyne hemadin. Mesele ne ew e tu xwe bitirsînî pa em deyndar in, sifre hazir e û xwelî serê bê dê çi kit, çê di gelekê bikit. Yanî hema wê kit ya heta nuka me nekirî. Bîtin bo gelek hindek lana bibîte hecet ku eve çend car e em bêjîn daxwaz tête kirin ku kesekê dî bête berbijêrkirin bo serokatiya herêmê. Erê layenên siyasî kesekê dî heye ku serokatiya herêmê bi rê ve bede yan jî dêt îlla navê wî bi derkevît filan kes kurê filan kesî dê bîte serokê eve berbijêr yan jî Her kesekê maf hebît wekî va welatên pêşkeftî pêşkêşî hindê biket ku dê bime serokê herêmê û şiyanê di min ev ne. Xelkî dengê xwe min baş e. Xelkî dengê xwe neda min, gel dê min derê wî demî. Ev e me bere bi hîwarekê tarîxê dûr bis em naşin çikî demê me nemaye. Miletê di rojhelatê daîmen berê xwe li viya pêxembera dikin û noka xwe li viya seroka digirin. Miletê miletê di zindî xwe li viya seroka nagirin. Yeqîn bike li serokê dewletê heker bimirit jî milet pê nahesit. Boçî? Jiyan berdewam e çikî sîstemê heyî. Li dev me eşîr hemî xwe lêviya zelam digirit. Mal xwe lêviya mal xwe digirit. Hizb xwe lêviya şexsê ewilî digirit. Herêm xwe lêviya kesê ewilî digirit. Xwe lêviya em ê elimîn daîmen êk hebit me xwe qane kirî nê ne pêxember e heta bêt qaz bikit. Komê serokatiyê li dinyayê hatî bedelkirin. Kak wezîrê amê noke 25 sal bine wezîr. Serokê Torok gelek ji wan e hêjta nît bin çil dibin serok. Kî ne te 60 sala te xebat kiribit an te nekir. Noke bo nimûne li Kurdistanê şebabê teyînê te re teyîn sanehî bibine wezîr, şên bibin serokatî. Î serokatiyê dî darê Mûsayî dest kesê nîne bêt bo min mişkîla hel kit. Serokatî divêt lijne bê gavê, ravêjkarî hebin. Mesela li siyaseta Amerîka Obama be, Trump be, Clinton be, kî be, ma va pasala siyaseta Amerîka hate guherîn her çende cemhûrî ferqê ji demokratiya ma ne. Ha wisan in û çi ca negenê ku du. Bes siyaseta xaricî ya Amerîkî ma xwe ne Obama an Trump dê birêve bit. Ne. Ji ber hindê wextî tu bo nimûne êke wek birêz Mesûd Barzanî an Serok Mam Celal an serokek dî wextî tu dibêjî ew ne bi temam milet dê xirab bit tu barê wî jî giran dikî. Ne pêxember e. Ew jî wek te mirov e. Belê mirovêt eqilmend li dorê heb. Yanî bila temê hevserokatî jî li dinyayê hey. Cihê teyn biryarê din karê serokî sivik dikin. Bes heke her kes şolê xwe dirist bikit. Keke li medresekê heker her mamosta şolê xwe bikit. Heker ferra şolê xwe dirist bikit. Diawin şolê xwe dirist bikin. Terbiye şolê xwe dirist bikit. Deybabê teleba şolê xwe dirist bikin. Keke şoldîrî gelek nehî bit. Mudîr ne ê jî hema di şol kit. Bes kes çi şola nekir hemî peyve mudîrê medresê ve. Eynî mesela dewletê jî wesa. Yanî bo çî vê gavê meselen sîn mîne nas xwehî bîstikê herêmê cihê birêz Mesûd Barzanî. Çi qewmit manê ew biya qewmî vê gav. Dizanî yanî em xwe em hemdê xilas bikin. Zor baş. Wela ke filan nebe dê xirab. Nê hema di haziriya filan filanî filanî filan dê xirabî. Reyê min eqlê cemaî yê dî. Eqlê cemaî. Aşkere ez dibêjim çi darê Mûsayî desê de nînin van muşkîla Muhammed Safî kirin. Nexêr xwe netirsînin, lêk birînin xwarê. Heşê ku bikin, aştiyê peyrew bikin. Deyna xwe jê netirsînin. Heke em wek Sûdanê bana ma tirsin bes herêmeka zengîn e. Bes niyetê safî beramber ê ku do hebin û bawerî bi hebûna ê ku da bit. Mamosta dayê min berev dîmahîkê ve çû. Heke jinabê te peyveka dîmahîkê hebî tu çê kerem key. Peyva min a dîmahîkê bo hizbê Kurdistanî bo cemawerê wek ev derî li destpêkê telefon kirî. Êk em xweşî û hemê xilas kin xelkê hemê çêtir in. Û hizb ji hizba hemê çêtir e. Ev e siyaset de naxwed. Yê xizmeta miletî bike ew ji hemê baştir e. Yê xizmeta miletî bike, yê xwe li miletî bike te xwedan, yê xebatê pitir bike, yê amade bi tenazulata pitir bike. Îro hekir Xwedê nekir û înşallah welê welê neyêt hekir sibehî çarenivîsî me herêmê bereb aqarekê nediyar ve çû wî demî kêr nayê tu bêjî sîcê filan hizbê bî. Hemî dê kevne ber wî demî. Ji ber hindê herîkî mesuliyeta xwe mezin tehemuleta herîkî li xwe mezin tehemuletê mesuliyetê dikir. Me şerê ku dikir, me yê ku dixilas nekir, me yê ku nefî kir feyde nekir, me yê ku dikuşt feyde nekir. Çi maye? Yek tiştê mayî. Em rêzê lê ku de bigirin, dest xwe bikin dest ê ku dide û diyalogê bi kar bînin. Ê ku di temam bikin kak Bilbil. Heke bi xwe 99 sadê heq bim, manayê tu jî yekê sadê heq î. Ka wê yekê guh xwe bidin te. Şer bes e, nefîkirina yê ku di bes e, ihmalkirina yê ku di bes e, rêzgirtin, hejêkirin û diyalog û ez dilniya me dê gihin aqarekî baştir. Înşallah. Mamosta Sabîr zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştî vê çendê em geştine dîmoyeka xeleka ka bernamê hewayê vara badînan. Heta muhîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin. Mala we ava.